Ji bo raya giştî. Ev 19 meh em agahî ji serokatî negirtin. Ji ber ku ev 19 meh ne malbata serokatî û ne parêzerên wî neçûne cem. Spîtî çûn serdana Îmralî ama tu daxuyanî nedan. Dilê gelê Kurd û gelê Rojhilata Navîn rehet nekir. Em weke saziya malbatê şehîda ya Serê Kaniyê, em bingeha spîtî û rêxistina mafên mirovan dikin ku saetekê berî saetekê agahiya ji zindana Îmralî di derheqê tenduristiya Rêberê Gelê Kurd bide ji ber ku em meraq Meraqa tenduristiyê rêberê xwe dikin. Em hêvî dikin ku spîtî demekê demekê berî demekê agahî di derheqê serokatiyê me de bide gora neh nede ew jî heqê hev kar. Dewleta Tirk ya dagirker di sûcê tecrîda giran kiriye li ser Rêberê Gelê Kurd û Rêberê Aşîtî. Dewleta Tirk û Spîtî bera xwe nexapînin. Ev 24 sal li komploya navnetewî derbas bûye. Ev armanca wan bû ku serokatî bi me bidin jibîrkirin. Di salvegera komploya navnetewî de gelê Kurd û dostên gelê Kurd ji heft salî heta 70 salî bi coş û mercekî bilind xwedî li serokê xwe derketin û komploya navnetewî li qada şermezar dikirin. Niha serokatî bi fîzîkî ne li gel me ye li bi li fikir û felsefeya xwe di dil û mejiyê me de ye û em vê salvegerê xwe bi dengekî bilind dubare dikin. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe.